Çend roj li ser seredana Serokwezîrên Tirkiye Bînalî Yildirim bo Bexda Hevlêrê derbas bît ku di vê seredanê de Serokwezîrên Tirkiye kombûn digel berpirsanê Bexda Hevlêr kiribû. Lê ev kombûnên wan ji bo yekê nebûye ku Tirkiye bi behana hebûna baregayên pkk gundên sirûrê Herêma Kurdistanê Tirkiye bi rêka balafir û topxanên xwe rojane bordiman diket. Ev hêke dibîte eger ku zererê herî mezin yên giyanî yê madî bi hewelatiya dikevin. Lê kombûnên wan bi tenê bi wê yekê bûye ku bi çend rêkên dî xizmeta welatê Tirkiye bikin. Ew re piştî bi cihêlana Bexda Hevlêr her di yekem roj de balafirên Tirkiye şev û roj dest bi bordimankirina hejmareka gundên ser bi qeza Amêdiyê kiriye ku hindek ji wan cihên hatîne bordimankirin bi tenê çend kîlometran ji bajêrê Amêdiyê dîr e û cihên geşt û guzariyê ye ku salane li her çar werzan hewelatî qest kenê. Ev bordumana Tirkiye bûye cihê dilgiraniya hewelatiyan û daxwaziyan ku hikûmet sinûrekê bo pêşilkariyên welatê Tirkiye li ser Herêma Kurdistanê danin çunke tirsê xistiye nav dilê wan de. Bes no saet 12 heta êkê bû dengekî mezin şerexê berê sîlê ve hat. Jo konê em nizan ku kî şerex bû. Bes deng hat ji wî rexê. Yanî ew vediyeta Omêdiyê hese melumatê me gotî pencekê to gelek evdî bûn. Yanî deng jî hatin. Tehsîl biçîko diketin, zalamo diketin, patişekê xelet e rastî nêzîkî nêzîkî menteqe nêzîkî bajêr ye. Şivêdî firokêt tayarê Tirkiya qasfa kirî li berê sîlê bo azan bo alemê geleka nexweş bû. Şivêdî alem neya mirtah bû. Rastî Ema şivê di derengî şevê bû. Me dê dengê tayara te tu omêdiyê lezî. Yanî rastî ev e tiştekê başî ne bo hemî alemê ve. Yanî min nahiyet bi ginda ve alema ser gindê xwe ser milkê xwe feqîra yê tirave nê çine dihûkê. Rastî em hêvîdarîn ji hikûmeta me yanî seketa çorekê bo alemê. Vê tirsê ji dilê alemê de bîn te deve dê heta kengî bi zilma Tirkî û ya Ereba û nizanî kê bîn. Ji jî gotine ku çendîn gundên dîn ser bi qeza Amîdê ku dikevine nahiya Kanî Masê ji aliyê balafirên welatê Tirkiyê hatine bordomankirin û ziyanên herî mezin yên avahiyên beşeka zor a hewlatiyan ketiye û ji ber berdewamiya bordomanên topxanên supayê Tirkiye niha sedehan gund ser bi qeza Amêdiyê ji aliyê hewlatiyan ve hatine çûlkirin û jiyan bi yekcarî li wan gundê hatiye rawestandin. Û heger hewlatiyan heza wê yekê ji hebîtin ku seredana gundên xwe bikin pêtiviye lê destpêkê destêriyê ji baregayê Mîta Tirkiya li Amêdiyê wergirin da ku rê bê wan bihête dan qesta gundên xwe bikin û ji topxane û balafirên Tirkiya bihêne paristin.